Em wek Platforma Çalakiyên Hevbeş ya Tevger û Rêxistinên Jin di asta Bakurê Sûrî de me xwest em îro di 24 ê Şibatê hemla xwe ya ji bo 8 Adarê ragihînin û di bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê siyasetên qirkirin û dagirkerî û tecrîdê têk bibin. Çima ev slogan îsal me hilbijart jî ji ber ku rastî sala ku em tê derbas bûn ji 23 heta ku ana em gihaştin 24 du meh jî jê derbas dibin. Gelek êrîş û qirkirin ser jinên me tê meşandin, taybet jina pêşeng ya ku rêveberiya vê civakê dike bi hemû beşê xwe, çi siyasî be, çi îdarî be, çi leşkerî be û em dibînin çawa tên hedefgirtin. Di heman wextê de jinên me yê ku di herêmên dagirkirî di rojane rastî êrîş û qirkirinê tê kirin, tecawizkirinê tên kirin û di heman wextê de kesê ku dîlgirtî jî heta roja îro gelek îşkence li ser wan tên kirin û tecrîdek li ser wan tê meşandin. Ji bo wê mesaja me ew bû, me xwest em vê dirûşmê bimeşînin û rastî heger em behsa jinên Rojavayê Kurdistan bikin Bakurê Sûrî de ev 12 sal tekoşînek bêhempa hatî meşandin. Tekoşîna wan li hemû cîhanê belav bûye û taybet dema ku hat naskirin şoreşa jin gelek destkeftî bi dest xwe xist. Yek ji destkeftiyên ku vê şoreşê yek jê sîstema hevserokatî bû. Li dinyayê bû nimûne. Meselen jin di hemû qadên civakê de, di hemû qadên jiyanê de sîstema hevserokatî birêve bibe. Li kêlek wê di hundirê sîstema giştî sîstema wê xweser heytimî xwe diparêze, qanûnê xwe dinivîsîne, prensîbê xwe dinivîsîne û tekoşînek bêhempa û heta roja îro em bêjin di gelek aliya de destkeftî bi dest xwe xistine. Lê ev destkeftiyana jî çawa bên parastin ev jî tekoşînek bêhempa jê lazim e. Ji ber ku heta roja îro gelek êrîş û qirkirin ser me tê meşandin, proja me nayê qebûlkirin, êrîş ser me hene ji ber ku projeya netewa demokratîk hemû pêkhate bi hev re jiyan dikin, bi hev re biryarê xwe jiyankirinê didin. Ji bo wê jî em dibînin her êrîş û qirkirin ser me zêde dibe. Ji bo wê jî ji me tê xwestin taybet wek tevgerên jin di asta Bakurê Sûrî de hemû bi hev re em asta tekoşînê hîn bilindtir bikin, em hêza xwe yî xwebûnê û rêxistinbûyînê û perwerdekirinê em hîn xurttir bikin. Li kêlek wê jî em van destkeftiya biparêzin û em bibin destek li hember van êrîş û qirkirinê ku ser me tê meşandin. Rastî yanî dema ku jina hedef digirin mesaja wan ew e yanî rê li pêşiya tekoşîna me bigirin, rê li ber vîna me bigirin ku em bêjin rastî kes nema kare berxwedanê bike. Lê tersî wê her ku hevalek ji nav me diçe şehîd dikeve bi hezaran jin hêrsa wê xurttir dibe, tekoşîna wê bilindtir dibe. Di xwe soza xwe nû dike ku li ser ser xeta şehîda bimeşe û van destkeftiyê xwe biparêze. Ji bo wê jî wê gelek rêze çalakiyê me jî hev di vê salê de. Ji ber ku rêzê çalakiyê me jî îsal wê yek jê mesela dana semînera bi. Wateya 8ê Adarê çi ye? Çima ev roj hat naskirin? Dîroka wê ji kengî du heta roja îro em jî ev 12 sal em nav tekoşîn û berxwedanekê û dîrok hevdu temam dike. Ji destpêka dîrokê heta roja îro tekoşîna jina nehatî sekinandin. Em tenê nikarin bêjin tekoşîna jinê Kurd, lano ji berî me jî gelek jin hebûn tekoşîna wan heta roja îro berdewam in, ji bo wê jî hevdu temam dike. Li kêlek wê wê gelek ciha dar bên çandin, li kêlek wê wê gelek platform jî bên çêkirin, wek komxebatan jî wê bên çêkirin, li kêleka wê bernamecê televîzyonê hebe, serdan heye, serdana taybet mala birîndara ji ber ku di herî dawî de du jinê me li wê de hatin hedefgirtin wê li wê de jî bê kirin. Yanî gelek kom xebatên di vî awî dijî wê bên meşandin heta roja 8ê Adarê jî wê çalakiyê me bi dawî bibin. Em dibêjin 8ê Adarê ya 2024 ji niha dil we pîroz be. Em bi hêvî dikin ku ev sal biv sala azadiya hemû jinên ku dîlgirtî ne di hundirê kîjan girtîgeha dibin biv azadiya wan û em destê xwe têxin destê hev, em hebûna xwe xurt bikin, em yekîtiya xwe li xurt bikin, em li hember van êrîş û qirkirinê ku li ser me tê meşandin û em rastî bikin sedsala 21 sedsala azadiya jin û sedsala ku rastî em bi hev re jiyan bikin û em projeya xwe ya netewa demokratîk bi hev re ava bikin.